Rewşa Kurdistan. Li rewşa xwe meyze bikin xwendewar. Ne qad e, ne av e, ne zêr e, ne war. Ne rûmet ji bo me heye ey heval. Bi dîlî me derbas kirin meh û sal. Di bin dar û qemçî bi zindan û êş ku rewşa me gavek xweşik nare pêş. Nexwendî nezan û reben sadedil. Di bin dar û zorê dijîn dil bi kul. Mebêje ku çendek hene dewlemend xwedî mal û zêr in li bajar û gund. Ji ber ku ew ne kurd in dizê malê kurd li kalik bipirse dibênî zigurd. Bi dijmin re tev de xwedî par û pişk ji bona me dewma ji wan re nîvişk. Hemî gundî û karker û palevan perîşan û sefîl hejar û nezan. Di dan van diza wan hemû qad û rez bi gorî serê wan dikir dexl û pez. Hemî bûne şêx û beg û xanedan Evên dî hemî em man weza û nezan. Nezan bûn me destê ewan maç dikir, hemî qad û dewlet ewan bo xwe bir. Ji ber ku milet tev xezan û nezan, me malê xwe xiste devê van dizan. Çi rewşek perîşan e em tê dijîn, xem û derd û dîlî li ser me rijîn. Di bin destê dijmin dijîn rengê hov, nizanim ku kengî dê bin wek mirov. Hemî kes bi gavên mezin pêş ve çûn. Bi xwe xweş kirin wan hemî jîn û şûn. Xwedî dewlet û leşker û tank û top li pey xwe dihêlin çi xweş rêç û şop. Li her der ku ava kirin xwendegah, di wan de dixwênin biçûk sal û meh. Bi her nifşekî xwendinê hîn dibin, tenê em bi ola Xwedê dîn dibin. Nizanin bixwênin ziman çewt û xwar bi wî rengê borîn ji salan hezar. Mirovê nexwendî çi zanî bikî? Tenê ew dizanî gurr û hevrikî. Ziman û welat û milet perçe bûn ji dijmin re hiştin me mal û hebûn. Çiqas xewgiranî çiqas radizî heta ku dizan mal û dewlet dizî. Ne şerm e welatê te wer perçe bî, kirasê hejarî li bejna te bî. Di bin destê dijmin weza û reben bi tirs û bi sawîr li ber dar û ben. Wiha tên kuştin bi destê neyar, ne rûmet ne dewlet perîşan û jar. Kerê dijmin û rêncberê şêx û beg şiyar bûn û kar bûn ji bo te gelek. Serî hilde carek bibe pir şiyar welatê xwe derxe ji destê neyar. Tu bê rewş û pergal û kodik bi dest, perîşan û dîlî reben jar û mest. Eger wer bimênî reben bendewar di bin destê dijmin de dîl û hejar. Rowa te sivik ber bi êvar diçî. Ne bes paşdemayî, tu yekcar diçî. Li te bûye payîz û zer bûne pel, bi ser wan de batê zivistan digel. Ditirsim tu wenda bibî wek kulî, çi kara me tê de heye ev gilî. Bi rextan xwe rapêçe ey xortê kurd, bibe erdeşêrek ne wek Yezdî Gurd. Xebatê bikin em hemî roj û şev, bi leklek herin ser neyarên xwe tev. Welatê xwe bigirin ji destê neyar, bibin em xwedî dewlet û namîdar. Bi rûmet bijîn em wekî her kesî, ji bona me destûr bibî markisî. Welatê me xweş bî, bibî wek bihişt, ji milet re dewlet bibî bav û pişt. Bi hev re bijîn em hemî serbilind, bi şadî û xoşî li bajar û gund. Hemî rewş û pergal tim li me xweş bibin, rûyê her kesî dê bi me geş bibin. Ne şerm e ku rewş û pergal û jîn hemî paşketî bin di bin êl û dîn. Milîşo bibin rêberê kurd û mat, bikin şêx û axa li ser xwe qubat. Were em bi hev re bibin wek bira welatê xwe derxin ji destê gura. Li ser vê stêrê bibin payedar, hunermend û zana û jîr û şiyar.